Dema xweş be bînerên hêja îro 21 çile 2022 ji rojan jê roja înî bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserê cihanê rodane me hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cihanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja Rûsya amadekariya xwe ya dawî ya ji bo şereke li dijî Ukraynayê dike. Êdî plana eniyeke din a şer ku wê li dijî Ukraynayê pêk were jî zelal dibe, ew jî Belarûs e. Piştî şandina leşkeran bi hinceta tetbîqata leşkerî niha jî Moskowa sîstema parastina ezmanî ya S 400 jî şandiye Belarûsê. Wezîrê Parastinê yê Rûsyayê Sergey Şoygu jî got, Rêja çekên nûjen yên li gel artêşa Rûsyayê 71% derbas kiriye. Di navbera Rûsya û Ukrayna de êdî şerekî li benda demê wî mayî heye. Rûsya hemû hewldanên xwe bi dawî kiriye û êdî li benda roja ku wê êrîş bike maye. Leşkerên Rûsya li sînorê Belarûs heta Rûsya bi dirêjahiya sînorê bi Ukraynayê re hatine bicîhkirin. Çek û alavên leşkerê ku Moskov qaşo bi hinceta tetbîqata leşkerî şandî Belarûsê jî li cihê wan hatin bicîhkirin. Rûsya gaveke din ya parastinê avêt û sîstema parastina esmanî jî li herêmê xurt kir. Ji bo vê yekê sîstema parastina esmanî ya S 400 şande Belarûsê. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê bi daxuyaniyekê nivîskî li ser sewqiyatên leşkerî yên li herêmê pêk tînin agahî parve kir. Wezaretê got, ji bilî S 400an ji bo tetbîqatê wê pergalên mûşekên parastinê yên hewayî Pantsir sê û 12 balafirên şer ên Su 35 ji bo Belarûsê bên şandin. Tetbîqata leşkerî ya hevpar a bi navê Biryardariya Hevbend 2022 wê dehê Sibatê dest pê bike. Сегодня мы подводим итоги приемки и поступления в войска. Wezîrê Parastinê yê Rûsyayê Şoygu jî diyar kir ku rêjeya çekên nifşê nû di artêşê Rûsyayê de 71% derbas bûye. Sergey Şoygu di axaftina xwe ya di boneya roja qebûlkirina berhemên leşkerî de got, Di dawiya sala 2021an de rêjeya alavên leşkerî yên nû û nûjen di hêzên çekdar ên Rûsyayê de 71% derbas bûye. Hêzên nukleerî ên stratejîk jî 89% bêhnok yek zêde bûne. Hebûna kel û pelên leşkerî di asta 95% de ye. Şoygu destnîşan kir ku alavên leşkerî yên nû û nûjen bi tundî têne bikaranîn û bi kêrhatina wan di lêkolînên cihêreng ên amadebûna şer de hatine ispatkirin. Начнем с того, что поздравляю вас с наступившим 2018 Serokê Baskê Jêrîn ê Parlamentoya Rûsyayê Vyacheslav Volodin ragihand ku serokên partiyên siyasî yên di parlamentoyê de wê pêşniyara naskirina Komara Gel a Donetskê û Komara Gel a Luganskê li Rojhilatê Ukraynayê gotûbêj bikin. Ev gotûbêj wê di hefteya pêş de li parlamentoyê were nîqaşkirin. Partiya Komünîst ji bo naskirina bi navê Komara Gel a Donetsk û Komara Gel a Lugansk ji aliyê Rûsyayê ve pêşnûmeyek pêşkêşî Dûmayê kir. Ev herêmên ku dikevin Rojhilatê Ukrayna 2014an ji aliyê alîgirên Rûsyayê ve hatibû kontrolkirin. Belê her danûstandinên dawî yên di navbera bloka Rojava û Rûsyayê de jî pêk hatin, wezîrên karên derve yê Rûsyayê Lavrov û yê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Blinken civiyan di civîna weke fersend di dawî tê binavkirin de careke din encameke zelal derneket pêş. Rûsya diya xwe de israr dike û daxwaz ji Dewletên Yekbûyî Amerîka û NATOyê dike ku li gorî wê tevger bike. Wezîrên Dewletên Yekbûyî Amerîkayê jî careke din Moskowa hişyar kir û got, ew ê cezayên tund werin ferz kirin, gelo dibe ku ev fersenda dawî ya ji bo pêşîgirtina li şer be. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken di çarçoveya xebatên dîplomatîk yên ku ji bo pêşîgirtina li operasyoneke leşkerî ya Rûsyayê li dijî Ukraynayê tê kirin, li bajarê Cenevre yê Swîsreyê bi hempişeyê xwe yê Rûsî Sergey Lavrov re civiya. Grateful to you for this proposal to hold talks in Geneva in the context of the work that was started on the security guarantees. Civîna krîtîk a li ser pêşnameya Peymana Garantiya Ewlekariyê ya ku Rûsya pêşkêşî Dewletên Yekbûyên Amerîka û NATOyê kiribû, xebatên mîsyonên dîplomatîk yên di navbera aliyan de, ewlehiya sîber û îstiqrara stratejîk li Hotêla Presidence Wilson hate lidarxistin. Di civînê de ji bilî Lavrov û Blinken 12 kes ji şandeyên Rûsya û Amerîkayê amade bûn. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov piştî civînê derket pêşiya çapemeniyê û bersiva pirsên rojnamevanan da. Sergey Lavrov got, Amerîka hefteya bê wê bi nivîskî bersivayê bide daxwazên me yên ewlehiyê. Ez ê nebêjim ka em li ser riya rast in an na, lê em ê bikin. Piştî ku em bersiva pirsên xwe yên nivîskî ji Amerîkayê bigirin wê nirxandinekê bikin. Lavrov careke din îdia kir ku wan negotiye wê êrîşî Ukraynayê bikin û ti armanceke wiha jî nîne. Piştî Lavrov, Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken jî derket pêşiya çapemeniyê û bersiva pirsên rojnamevanan da. Blinken got, Hevdîtina me ya bi Lavrov re ne muzakere, guhdarkirina nêrînan e. Me diyar kir ku êrîşeke muhtemel a li ser Ukrayna wê tavilê bersivê bibîne. Divê Rûsya bi vekişina leşkerên xwe ji sinorê Ukrayna rageşiyê kêm bike. Rûsya yê guh da fikarên me. Divê Rûsya jî bersivê bide fikarên me. Divê em derbarê çalakiyên leşkerî de zelal bin. Piraniya fikarên me girêdayî vê yekê ne. Em ê ti carê ji prensîbên xwe yên bingehîn paş de gav navêjin. Blinken bi domdarî ev tişt anî ziman, Eger dîplomasî hebe em ê dîplomasiyê bidomînin. Eger li aliyê din êrîş dewam bike em ê li kêleka Ukraynayê bisekinin. Belê her ev danûstandin li nava Ewropayê jî geleke bi trafîkeke dîplomasiyê pêk tên. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê, Almanya, Fransa û Brîtanyayê jî hevdîtinên xwe yên dawiyê pêk anîn. Wezîran gotin, Dema Rûsya dibe mijara gotinê em hevalbendiya xwe xurttir û bi yekdengiyê bikin. Di rewşeke êrişê de ew ê bi lez û biryar Bi bersiva vê yekê jî bidin, Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Biden jî got, Ger leşkerên Rûsyayê derbasî sinorê Ukraynayê bibe, ev rasterast dagirkerî ye û wê Pûtîn berdêlê bide. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken, Wezîra Derve ya Almanyayê Annalena Baerbock, Wezîrê Derve yê Fransayê Jean-Yves Le Drian û Cîgirê Wezîrê Derve yê Brîtanyayê James Cleverly doh li paytexta Almanya Berlînê civiyan. Blinken û Baerbock piştî civîna çaralî civîneke hevpar a çapemeniyê li dar xistin. Peyam û mijara sereke krîza di navbera Rûsya û Ukraynayê de bû. Wezîran li dijî şandina leşkerên Rûsyayê li ser sînorê Ukraynayê ji Rûsyayê xwestin ku riya diyalogê bipejirîne û gotin, Li dijî her êrîşekî Rûsya li hemberî Ukrayna wê berdêla xwe hebe. As you know yesterday and as Annalena mentioned, I was in Kyiv to meet with President Zelensky. Blinken ku Rûsya hişyarî kir wiha got. Em û hevkarên xwe pir zelal in. Eger hêzek leşkerî ya Rûsî sînorê Ukraynayê derbas bike an kirinên nû yên êrîşekî pêk bîne, em ê bi awayekî bilez, tund û yekgirtî bersiv bidin. Blinken anî ziman ku divê derbarê krîza Rûsya û Ukraynayê de rêyên dîplomatîk bêne dîtin û got, Ji ber krîza li ser sînorê Ukrayna bi sedan civîn hatin lidarxistin da ku hevalbendên NATOyê bi yek dengî biaxivin. Ev yekîtî hêzekî ku nahêle Rûsya bigihîje me. Ji ber em tifaqên dildar çêdikin, Rûsya hewl dide me parçe bike. Blinken diyar kir ku di hevdîtinên di navbera hevalbendên NATO û Rûsyayê de tiştên ku her du alî li ber çavan derbas bikin hene. Direkt treffen konnten und auch nochmal austauschen kommen. Wezîra Karên Derve ya Almanyayê Baerbock biryardariya Rojava ya ji bo çareserkirina siyasî dubare kir û wiha got, Em hemfikirin ku tekane rêya derketina ji krîza siyasî ye û yekane rêya çareseriyê jî diyalog e. Mixabin Rûsya bi reftarên xwe ve bi zimanekî cuda diaxive. Em bi lezgînî daxwaz dikin ku Rûsya ji bo kêmkirina aloziyê gavan bavêje. Ew ê encamên cidî hebe. Burbeck got, Ceza dema ku bi bandor bin bandora xwe herî baş dikin. Ev tê wê wateyê ku em di warên aborî û darayî de cezayan ferz bikin û nîşanî cîhana derve bikin ka çi bandorekî zêde heye. Ji Washingtonê jî helwestekî hîn tundtir derket. Beriya hevdîtina li ser rojeva binesaziya ya li Koşka Spî ya bi ekîba xwe re pêk bîne, Serokê Amerîkayê Joe Biden duh civîna çapemeniyê de gotinên xwe yên derbarê krîza Ukraynayê de eşkere kir. Russia will be held accountable if it invades and it depends on what it does. It's one thing if it's a Biden got, Tu goman tune ye ku ger Rûsya êrîş bike, wê Pûtîn berdêl bide. Eger yekîneyên leşkerî ên Rûsyayê ku li herêmê kom bûne, sînorê Ukraynayê derbas bikin ev dagirkerî ye. Belê em bi Sudanê dewam bikin. Li Sudanê hêrsa li dijî artêşa darbekar kêm nabe. Tevî bi kuştina dehan xwepêşandêran jî doh careke din li paytext Xertûmê dengê berxwedanê bilind bû. Bi hezaran xwepêşandêr li kolanan banga rêveberiyeke sivîl dubare kirin. Tundî û kuştina xwepêşandêran jî nekarî dawî li daxwaza Sûdaniyan bîne. Bi hezaran Sûdanî li paytextê daketin qadan û daxwazên xwe yên rêveberiya sivîl dubare kirin. Di xwepêşandanan de bertekên tund yên li dijî fermandarê artêşa darbekar Abdulfetah El Burhan hebû. Di xwepêşandanên destpêka hefteyê de heft xwepêşandêrên din jî hatibûn kuştin. Ji 25 Cotmeha 2021 an roja darbeyê heta niha 72 xwepêşandêr hatine kuştin. Her wiha Bêtirî 2000 jî birîndar bûne. Fona Alîkariya Zarokan a Neteweyên Yekbûyî ragihand ku ji kesên di xwepêşandinên de hatine kuştin neh jê zarok in, her wiha 13 jî birîndar bûne. UNICEFê da zanîn ku mafê zarokan hatiye binpêkirin. Bilê şerê li Etopya ku bêtirî salekê ye dewam dike, wêraniya heyî jî hîn zêdetir kiriye Neteweyên Yekbûyî careke din bal kişand li ser rewşa li welat û got, Ji ber şerê li welat alîkariya tê şandin ji ya her demê kêmtir e. Şerê li Etopya rewşa jiyanî zehmet kiriye. Neteweyên Yekbûyî jî bi daxuyaniyekî nivîskî bal kişande li ser rewşa li welat. Neteweyên Yekbûyî destnîşan kir ku li herêmê bêhtirî 50,000 zarok ji ber kêmbûna pêdiviyên jiyanî rastî kêmasiyên metirsîdar tên. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku ji ber şer û pevçûnên ku di navbera artêşa Etopya û endamên Eniya Rizgariya Gel a Tîgrayê dewam dikin de alîkariya mirovî ya li Tîgrayê di asta herî nizm de maye. Hat ragihandin ku 6 milyon mirovên li Tîgrayê dijîn hema bêje bi temamî westiyane û li herêmên ku ji ber şer û pevçûnên dorpêçkirî ne rewşa mirovî xerabtir bûye. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku ji xeynî Tîgrayê li eyaletên Amhara û Afara roj bi roj krîza mirovî zêde dibe. Komîteya Xaça Sor a Navneteweyî di daxuyaniya xwe ya di 18 Çileyê de ragihandibû ku ji ber şer û pevçûnên li bakurê Etopyayê gel nikarin xizmetên tenduristiyê yên bingehîn werbigirin. Ji ber vê yekê kesên bi nexweşiyên kronîk ên jiyana xwe ji dest didin. Li Etopyayê ku ev salekî zêdetir e şerê navxweyî lê diqewime, di 29ê Kanûna 2021 an de cara yekem Komîsyona Diyaloga Neteweyî ya ji 11 kesan pêk tê ji bo avakirina aştiyê hat avakirin. Etopya ku serhilderên Eniya Rizgariya Gel Tîgray ji parêzgehên Amhara û Afar li bakurê welat hatin derxistin, ragihandin ku ew planeke operasyoneke nû li eyaleta Tîgrayê nakin. Ji ber şerê li bakurê welat rû dayî derdora du milyon û nîv mirov koçber bûn. Her wiha li herêmê jî bêhtirî 5 milyon kes ji pêwîstiya xwe bi alîkariya lezgîn heye. Belê sala 2021 ji bo gelek welat û heta ji bo cîhanê bi awayeke giştî zehmet derbas bû lê ev rewş li Meksîkayê hîn zêdetir zehmet derbas bû. Li Meksîkayê li gorî daneyên fermî sala 2021 bêtirî 33,000 kes hatine kuştin. Ev jî tê wateya ku rojane derdora 91 kes hatiye kuştin. Wezîra Ewlekariya Cemaweriyê Rosa Rodriguez ragihand ku 50% bûyerên kuştinê li şeş eyaletan qewmiye. Rodriguez anî ziman ku bi giştî 33,308 kes hatine kuştin û ev jimar li gorî sala par jî hîna kêm bûye. Sala 2019 jî 34,690 kes hatibûn kuştin, sala 2020 jî ev jimar 34,554 kes bûn. Sala 2006 ev derdora 340,000 kes hatibûn kuştin. Li gorî daneyên Komîsyona Lêkolîna Neteweyî li Meksîkayê her wiha zêde 95,000 kes jî winda ne. Windakirina di navbera salên 1960-1980 de bi şerê qirêj yê rayedaran ê li dijî tevgerên şoreşger yên çepgir dest pê kir. Ji sala 2006 û pê ve jî jimara mirovên hatine kuştin zêde bû. Tevî vê tundiyê jî Meksîka ku nifûsa xwe 128 milyon kes e weke heftemîn welatê herî turîstîk yê cîhanê balê dikişîne. Li gorî Rêkxistina Turîzmê ya Cîhanê sala 2019 45 milyon turîst serdana Meksîkayê kirine. Vîrusa korona ya ku bi varyantên nû hebûna xwe dewam dike herî dawî bi varyanta Omikron belav dibe. Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê ragihand ku li Afrîka jimara pêketî û miriyan ji ber Omikronê cara yekem e ku kêm bûye. Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê ragihand ku li Afrîkayê ya ku yekemîn car varyanta Omikron lê hatî tespîtkirin di jimara bûyeran de kêmbûn ber bi çav heye. Cara yekem e ku ji dema derketina varyanta Omikron û heta niha jimara miriyan kêm bûye. Di daxuyaniyê ku ji aliya rêkxistinê ve hatiye dayîn de hate diyarkirin ku bûyerên nû hatine tespîtkirin 20% û mirina bi COVID-19 jî 8% kêm bûye. Nûnerê rêkxistinê ya Afrîkayê Motshidiso Moeti jî li ser vê yekê hişyarî da û got, Pêla Omikron 56 rojin dewam dike. Ev yek jî li gorî pêlên derbasbûyî ya herî kin e. Lê divê dîsan em hişyar bin. Li parzemînê mîna vîrus bi awayeke zêde heye. Ev yek jî metirsiyê dide dema pêş de wê pêlê nû jî derbikeve bi xwe re tîne. Tenê 10% nifûsa Afrîkayê bi tevahî li dijî COVID-19 derzî kar aniye. Belê piştî teqîna volkan a li welatê Tonga ya Pasîfîkê di 15 Çileyê de 21 peravên Peroyê ji ber jandina petrolê qirêj bûbû, dîmenê ku ji herêmê derketin jî bandora vê yekiya li ser zindiyan nîşan dide. Li Peroya ku li peravên felaketeke jîngehiyê hatiye jîn piştî tsunamiya ku li pey teqîna volkanê rû da tankereke petrolê jî wergeriya. Ji ber petrola belavî nava deryayê bûyî rewşa awarte hate ragihandin. Li 21 peravên welêt gemara gihişt asta herî metirsîdar rê li ketin û derketina peravê jî hate girtin. Seroka Pedro Castillo jî ragihand ku ji bo çareserkirina krîza jîngehê dê komîteyek bê avakirin, her wiha hate destnîşankirin ku wê masîgirên herêmê jî tevlî xebatên paqijkirina peravê bibin. Ji malbatên ku ji ber felaketê zirar dîtine jî wê alîkariya xwarinê bê kirin. Li aliyeke din hate diyarkirin ku ekîbeke pispor a girêdayî Neteweyên Yekbûyî wê piştgiriyê bide têkoşîna li dijî qirêjiya ku ji ber petrolê çêbûyî. Zêdetirî 6000 birmîlên neftê ji parzûngeha La Palmilla ya ku li Peroyê tevlî Okyanusa Pasîfîkê bûn. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta roja duşemê ku careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.